Baba çim seri kışakê betir satiye? Eloyê mezin êrişê wî kiriye. Piştî êrişê jî ji xwe haşiye. Eloyê mezin? Ew çawa dibe? Ne mümkün e? Çi bi serê qijakê bêtir satiye? Em di nav çiyan da li du hespekî hov diçûn. Eloyê mezin pir bihêz bû. Ya, hey, leskin, çavras, ez vî ez pir xwazim. Haydi, haydi. Ya, hey, haydi. Ah, ew ji destê me bireve. Ay feheme Eloyê li ser serê te. Vegere! Ez ê paşê bibî Eloyê mezin re min jûl bibim. Vegere Eloyê mezin! Na! Eloyê mezin. Ji wexta ku Eloyê mezin tilsima wî jê girtiye, qîjokê bêtirs di nav taliyê de ye. Ez ji bo wî pir xemgîn im. Cinê Eyloyê mezin pir xurt e. Heta ku qijakê bêtir nekê ji tilsima xwe wê hişê wî neyê serê wî. Bavo, kışakê betir swê bimire? Naya xarî. Em ê li xwe muxatebe. Lê bê tilsim hêviya başbûnê tune ya xarî. Ber bi jorê ve hildikşe. Weke berê nerahetim di mêrgê de. Elo çima Eloyê mezin tilsima kışakê betir jê girtiye? Ez fam nakim. Tu jê pirse, dibe ku sebebî wî hene. Kışakê betir nêçîrvanekî dijwar e. Lê Eloyê mezin ji wî dijwartir derket. Qet li wî naşibe. Mirov dibe qey ne ew e. Ew cinê te ye. Ew ê serebêj e. Tu başî, te çi kir? Te derekî xweş kand. Na. Ah. Ji her tiştî xerabtir. Divê wan hemiyan bibin jorê. Simên te ne ji bo çiyan e. Ez ê bi tenê bidomînim. Na ji bo çi? Simê min saxlam in, ez ê bi diqqettir bim. Merak neke? Eger tu lingê xwe bişkînî ez tu caran xwe hefû nakim. Baş e. Tamam mefhem kir. Ez ê li vê derê bim. Tu ji xwe muqatebe ya qarî. Eloyê mezin! Eloyê mezin! Eloyê mezin! Eloyê mezin! Çi bikim? Ez sinekdî jîr gişim. Heta ku Eloyê mezin bersiva min bide. Bagerek! Xwazî ez ew qas bilind hin nekişî ama. Eloyê mezin! Eloyê mezin! Deng bike! Bersiva min bide. Ha? Erçi havaya. Hevê dikim ku ya karî ji xwe restarek dîtibe. Ma wexta wê bû. Ez êdî ne destên xwe ne jî piyên xwe îs nakim. Çima Eloyê mezin bersiva min nade? Ew ê dîsa ve negere. Bê wî ez ê çi bikim? Min ev tişt qet jê guman nedikir. Pir westiya me. Divê hinekî razêm. Eloyê mezin? Te çima ew tilsim dizî? Ha? Tu çima wiha bêdeng dimînî? Raweste! Ka bide tilsimê, bide! Ew nate ye! Vegere! Were vê derê Eloyê mezin! Vegere! Roş baş xortu.
Navê min Xloçe Hişk. Navê te çi ye? Navê min Yakarî. Baş bû ku tu li vê derê bûyî. Bi xêra te ez piçikê germ bû. Ji ber bagerê ez li vê derê stirîm. Min xwe avêt vê derê. Ya tu? Ez li Eyloyê mezin digerim. Ew cinê min e. Lê tilsima şerwanekî me dizî. Eyloyê mezin? Ez fehm dikim. Tu dizanî ez wî li ku peyda bikim? Tu dikarî min bivicem wî. Gelek bi xeter e. Em bi Eyloyan re nepir dostin. Lê dîsa jî em dikarin sev bikin. Ji ber ku tu bêtir hatî heta van deran. Eyloyê mezin li van ciyê bilind dijî. Tu dikarî ilkişe. Yaxarî, lê divê tu derkevî ser pişta min û baş bihriya min bigire em wê çaxî dikarin. Hêdî hêdî herkeşin corê. Destwar be. Lê hêdî hêdî. Çi hatî? Eger gure gure biçûk te wisa bidî te wezikra şî bikira. Gure gure biçûk. Ez pê min, hevalê min. Niha li quntara çiyayê li benda min e. Binêre Yaxarî. Ev e Elîna Eyloyî. Weke tu jî bi çavê xwe dibînî valayê. Eyloyê mezin! Tu li ku yî? Divê ez dakem binê Elînê. Ez bawer dikim tilsim tê de veşartiye. Ez bixwazim jî nikarim te bibim wê derê. Tu yê çawa bikarî? Kindirek ji min re lazim e. Ha ştera, hemû bi zinan hiriya xwe dan. Gelo qîm dike ji bo kindirekê çê bikî. Spas Xeloçê hişk. Tu him comerdî, him jî bêtirsî. Serîkî jî bi nava min girê de. Bi vî awayî tu dikarî da kevî jêrê. Paşê jî hilkişî jorê. Netirse Yaxarî. Ez bawer dikim. Tu yê bi ser kevî. Siyê biçûk hayş xwe hebe. Vaye, ez tirsima qijekê bêtirs dibînim. Hinekê din jî ez ê bikarim pê bigirim. Hayş xwe hebe Yaxarî. Yaxarî zû hilkişe. Oh, here, here. Oh, Yaxarî! ev ne Eyloyê mezin e? Ev ne cinê min e? Hayş xwe hebe Yaxarî. Hilkişe. Ew vê digere. Na, na, divê ez tirsimê bigirim. Na. Eyloyê mezin! Ev Eyloyê mezin e! Ah! Wî bihêle birawo. Ji te raçî. Haş xwe hebe Eyloyê mezin! Ez totemê vî xortî me. Ew canê xwe davêje xeterê. Ji bo wî mirovê ku te tilsim jê diziye. Ev neçîrvanên hespên hov naylo ku hemû jîrindarên li ser vê erdê bi azadî bijîn. Tu rast dibêjî birayo. Lê bihêle ku yakarî wî bixe ser ya rast. Pe. Dawxistiye nav tariyê ma cezayê wî nebese. Baş e, jêra bêje. Ew dikarî tilsimê bigire. Spas Eyloyê mezin! Çawa min ji te şekkir Eyloyê mezin! Pir jêhatî û bêtirsî yakarî. Ji bo xelaskirina qijake bêtirs te jiyana xwe xist xeterê. Ez bi te serbilindim. Pir spas! Oğur beşlere Eyloyê mezin! Haydi Yaxarî roj di çawa. Wê tarî bibe. Berî şevê divê em dakevin. Ez ê heta xuntera çiyayê bi te re werim. Ah, Yaxarî reben. Nabe ku şeveke dijî bi tenê li serê çiyan derbas bike. Ah, ah. Diviya ez pê re biçûma. Hemû xetayê min e. Eger berê şevê negîje, ez ê hilkişim herim lê bigerim. Gure gure biçûk! He? Yaxarî! Min tilsim peyda kir! Diz ne Eyloyê mezin e? Çi acêbe, tu li ser pişta wê swar bîyî. Navê wê çi ye?
روچه حشک گاوا اون الجمن به از کف ناف گمانان یخاری جمر گوت یکی وکی تتونه پر پسنه تدا او گوت تو بینا باید بزی از پس خوندم لی راسته بمینت خوشی دقلو چه هشک اغرا تا آخره به یخاری Niha yakarî tilsimê dixe stûyê birayê me. باش بو تو اکا سیویکی راستین تلگریایی اغر به خورتون از تجاران تجبیر نکم